Tu bi Xwedayê mezin kî li me bibûre. Gerdena me aza bike. Em bi qîrîn û hawarên te nedihisiyan. Te hêvî û omêdên xwe, daxwazî û wesiyetên xwe bo wî asinê li ser sîngê xwe digotin. Bila ruha te şad bit bira. Eger wesiyeta te timamkirina babetê te bit, dê ew babet ji layê mamostayê dilşikestî û bargiran ve, ji layê mamosta Marwan ve dê hête timamkirin. Eger wesiyeta te pîrekalê bavê te bit, dê xudankirina wî li xema çinara cerigsotî diye deyka Endiryaz bit. Eger wesiyeta te çavdêriya zarokên te bit, dê li xema Êzdînê birayê te bit. Ax, ax bira ax. Ew ava spêde û êvariyan li ser kêliya li hindavî serê te dihête xwar û sîmayê te pê dihête şûştin ne tavên biharî ne. Ew rondikên çavên hevjîna te teyka Endiryas û mamosta û qutabiyên te ne. Diyarî ne bo te, bira. Roja we gişta bi xêr, bira û xwişk û dost û heval û kesûkarê malbata Xwedê jê razî, em gelek ji we memnûn in, îro we pêşawaziya me kir. Li ber mezarê Şêx Bazîd em hazir bûn li ser gola Xwedê jê razî mamosta Mazin. Wek amadeya xangê me fer dît biçûktirîn wefa beşdarî xema malbata Xwedê jê razî bin û hinekê xemê we sivik bikin. Em wek mamosta û qutabî û çend kesên xelkê Komelgeha Xangê û mamosteyên amadeyê şariya fêr bên nihoşî li dîf irf û adetê me êzidiya. Îro em ê ser gora evî heval û birayî û her kesekî duayekê ser gora vî Xwedê jê razî biket, Xwedê bi re qebûl biket. Ya Xwedê her tu yî û her tu yî û her tu dê hebî, ne tu ji kesî ne kesek kesek ji te yek firwar û bê şirîk û bê heval î. Ya Xwedê te ne wekîl e û ne kefîl e, tu li hemû dem û heywan û bedîl e. Ya Xwedê tu şikînî û tu cebirînî, tu behrê giran dimeyînî, tu vê dinyayê bi kar tînî, tu vî esmanî bê stûn rawestînî, tu bo me mezheb û dînî, 100 xozîka bi wê rihê, tu bi dêwje nestînî, tu bi zor dereca re digehînî, tu bi mirî bi rehmînî. Amîn amîn ya Rebbil alemîn. 100 rehme li gora te bin mazên û li gora hemû miriyên hazir û godara bin û em dikêm û Xwedê temam. Silav li giyanê te bin mamosta Mazin. Rehma Xwedê li mamostayê berêz bit Mazin Salah. Spas bo binemala mamosta Mazin îro pêşwazî li amadeya xankê kirî. Spas bo wan hevalêt ger mamosta Mazin wefadar. Spas bo mamostayê amadeya şariya zehmet kêşayîn û germa hatine vê rêpîvanê. Wek mamosta Dilman diyar kirî, em çû mineta li mamosta Mazin nakin, belkû biçûktirîn wefa ye bo binemala mamosta Mazin. Îro ye xwe re beramberî van qutabiya kesûkarê wî mamostaya û fermanbera em kurtiyekê li ser jiyana mamosta Mazin baxivin di warê perwerdê de. Mamosta Mazin Salah Silêman êk ji dayikbûyê 1 1 1983 ye. Dest bi qutabxanê kiriye, qutabxana Xanka Nûyê anku ya Sorka. Qonaxa mutewsitê el amadeya xankê anku mutewsita xankê navenda xankê temam kiriye. El pola 11 zanistî hatiye veguhastine bo amadeya Sêmêleya Kuran. Qonaxa navendî û amadeyî amadeya Sêmêleya Kuran du mahîkî naye. Mamosta Mazin el sala 2003 hate wergirtin li Zankoa Duhokê li Kulîja Zanist li pişka Kîmyayê. Bo mawê 4 sala xwendina xwe li Zankoyê temam kiriye. El sala 2007. Bûye derçoyê Zankoa Duhokê Kulîja Zanist Pişka Kîmyayê. Mamosta Mazin li heyva 12 2007 hatiye damezrandin ser mîlakê amade xankeya têkel kertê perwerda Sêmêlê. Her ji wî demî û heta niho heta 22 sê 2022 Mamosta Mazin bê rawestandin î berdewam bû li ser xizmeta kertê perwerdê û xizmetkirina qutabiyê amadeya xanke têkel bi taybetî. Mamosta Mazin em çi bo te bêjin yekê ma lê fere em bêjin bo mawê 14 sala te xizmeta van qutabiya kirî, xizmeta te li ber çav tê te wergirtin, bila ruha te aram bit, bila Xwedê te birehmînit, ruha rehmanî nabit fanî her dê çita ber destê Xudanî. Spas. Lê mixabin bira, ew cesteyê te yê ter û nazik, ew zanist û zanîna sîngê te de, îro li bin terekterê li gundê Bab û Kala maya asê. Ew bejna zirav li bin qirş û qamîş û ax û ava sar li çolê û li nav tariya şevê maya bê xudan. Di 22 Adarê roja duwê ji Newrozê xweşî û şahiya Newrozê li tev dost û hevalên te bi dumahîk hat bira. Lê şîn û girî û rondik ji çavên dost û hevalên te bi dumahîk nehat. Nûr jî dê tacixlînek ji layê desteya mamostayên amadeyê xangê ve li ser gora Xwedê jî razî didanîn mamosta bi fermû. Nûşî dê tacegulînek hête danîn li ser gora Xwedê jê razî ji layê Şeh Ciwana Iraqê ve Gulistan Reşîd bila biferme. Bo zanîn Gulistan yek ji qudabiyên mamosta mazin bû du sala jê re wane şiyar nebû. Nûşî tacegulînek ji layê xêzana wî ve hête danîn li ser gorê Xwedê jê razî Xatûn Çinar Kerem ke. Rojî tacegulînek dijlayê kuşkê wîn ve hête danîn ser gora Xwedê ji razî. Noşî dê tacegulînek ji layê birayê wî Êzdîn û mamosta Kerîm ve hête danîn ser gora Xwedê ji razî. Dê çawa Seydayê Kerîm û sê Şehrezad gazî te bikin mamosta wana êkê ye û te kîmya heye li pola 12 ye. Noşî tacegulînek ji layê qutabîn pola 12 bah ve hête danîn ser gora Xwedê ji razî bila kerem. Rêkirina min navê binemala Xwedê jê razî, mamosta û heval û pismamê hêja mamosta Mazin Saleh baxivim heke derfet bit. Vê helkefteyê helkefta ditezîn ku helkeftek bû xelkê me hemiya berheviya xwe dikir ku qesta seyranên Kurdistanê bikin di rojeke pîroz de. Lê me nizanî ev xweşiya me dê bit nexweşî û dê xeberê wexerkirina Seydeyê Mazin gehişte nav malê me hemiya û dê li malê me hemiya kete şîn û tazî. Vê helkeftê navê binemalê supasiya hemî kes û kar û mamosta û qotabiya û. Bikin ku seredana mezarê Seydayê Mazin kirî û xemên me sivik kirî û barê me sivik kirî. Helbet mamostayê Mazin li Neşkîsê malbata xwe bi tinê çû, mamostayek bû, xemxorê rêbazekê bû, ew jî rêbaza perwerdeyê bû, helgirê zanist û zanînê bû ku salane bi sedan qotabî li ber destê vî mamostayî derçûn ku hatine wergirtin li peymangeh û zankoyên Kurdistanê. Lê ev çi bikin qedera wî hind bû, diyara roja wî heta vêrê bû û serê we hemûyayî sax. Em supasiya we hemûya dikin û dîsa supasiya kanalên ragihandinê dikin û supasiya hemî xelkê Êzîdxanê dikin ku qesta taziya me kirî û xemên me sivik kirin. Her şariya û ji Baedirê û Xetarê û her gundekî Êzdî bin qesta me kirî û supasiya wan genca dikin ew ê bi rêka sosyal medyayê xemê me sivik kirin û piştdarî xema me de kirî çi bi rêka nama bit yan beşdarî we kir bit hazirbûna wan di taziyê de serê we hemiyay sax ew li rê û em li pê em hemû dizivirin bo Xwedê yê dimînit temam bit her Xwedê ya supasiya we dikin ser çava hatin gelek bi xêr.